Vîna zanyarî di rûbirûbûna serkûtkirinê. Rexne bi tevahîya xwe ne deriyeke ku diriya wê da her tiştî li ser bê axaftin, meraqa koşiyar êrîş dike ta tiştê jiyan veşartiye bizanbe. Li rex gelek aloziyên ên xwe bi reweşta mirovî digirin, ji bo bibe destpêkekê ji ketina hundirê gelek têgihên yên li kurahiya mirovahî da li ser sehneya nakokiyê da derbas bûne. û di pêla serpêhatiya nivîsê, rastî bi naverokên xwe û nirx û pîvan di rêjeya xwe da hevjînbûyî dibin, ta ku ew awaza a huner û naveroka jiyanê armanc dike çê bikin û huner ewa başbûna lîskê ye li gor derbirîna Krotça. Diyarkirina şûpên nexweş di reweşta mirovî da ew tiştê herî ku li ser zanyar dixebite. Dema rûnî li ser mirov datîne û danûstandina wî bi diravê re ne wekî destikekî ji bo hevjiyana aştiyane, lêbelê wekî armancekî ye ku nirxên mirovê girêdayî bi başiyê ve ji holê radike û ev nirx bi xwe yekem bi nema siruştî ye ji guhertina tevgera dîrokî re. Ê bi aliya danîna çarenûsan ji mirov re diçe, ji bo dîtineke realîst li ser avakirina mirov ji hundir ve sazger dike. Û danîna çarenûsên tekûz ne nîv çarenûs, ji bo weşîna nirxên mirovî ên dadmend ji nû ve di nav cêvakên mirovî de li ser cudabûna qatinwan da. Di dema ku zorenga mirovî radeya parçebûna mirovî diyar dike û cudahiya ku di nav cêvakên pêşketî de heyî berz dike, yên tiştan diafirînin û timî bi encamdana çareyên jiyanê diramin. Di jiyan û pêvajokên xwe da bigîştî û di nav cîvakên ên hînî bi awayekî sawîlke û destpêkî dijîn û hevjiyanî bi tiştan re dikin û di nav xwe da ji alavên hevjiyana nû û ji balabûna diramandinê de bêparin û her wiha ferahiya kortalê di navbera dewlemendê azwar û xizanê ji hevketî û peyrew da. Ji ber ku girtîbûn li hember jîniya ramanê ye û ewa keleme pêş ku ew hêzên afrîner rabin ku bi jiyanê re bilind û balatir bibin. Ta ramanên bilind û pêşverû birê kevin û birêyên wê jiyana a bihinirin ta kesan va diyar dibe rast bibe. Lê reweşta zorengê di navbera fermandar û fermanber da dime kelemekê pêş reweşta zorengê di navbera wan da û dibe kelemekê pêş amadekirina nifşekî ku bi nirxên rabûnê bawer be bi awayekî hemtî û ew kelema pêş balabûna mirov di jiyanê xwe da ji milhorî û zorê çê dibe. Ji ber mirov hinireke bêdawî ye eger bizanbe bi tiştê pêwîst bikar bîne. Ji ber ku bedkariya rêberîkirin û karxistinê binkeftin û têkçûnê encam dide. Berva jî zarîkirinê ê encamên erênî bi du xetîne, dikare hevkêşiya jiyana zehmet texle bike ji bo jiyaneke hêsanî, afrêner û hunir. Divê kar li ser bi nema bandorkirina wijdanî hebe li kêlek, berzbûna ramana geş ê di nav xwe da hêz û tûjiyê radike û dibe ku teqandina gelerî pirsyarîkirineke ji vaca guhertina misoger e, ji ber ku sertî moralên henas têk dibe û dihêle ku di rewşa nemana derûnî da bimîne. û bêguman ku bandora bîrdoziyên totalîter rolekî di leqandina aramiya cîvakê dilîzin, birêya serdestkirina wan ji takes ra û dorpêçkirina wî bi slogan û bangeşîkirinê û reftarên yên wî berve radestbûnê ji serwer ra û kêşeyên wî dibin. Li rex diyarkirina rewana valabûnê hundirê kesayetê, dema tê qutîkirin
و او لگدوکن وین افسانی دا دیجی بیکو بزیان و ماینه لجم نشتین دست هلاته دا برامه و الگلبن دست کرنا هش تاکس و دور کرن و گنو کرنا هشمندیاوی و هر وها بالا کرنا هش تاببه یک جکریه و افتشت هشتا کو میوروین درونی لرخ بلاف بونن دیمن آوانتا و پنابریا دم دریج درکبن.